Belê niha vedigerim bajarê Efrînê ku wek me di nûçeyê de jî dît teqînek li gundê Bilbilê rûy da di kargeheke çêkirina teqemeniyan. Li ser vê yekê Lewend Efrînî çalakvan li gel min e ji devera Bilbilê. Kak Lewend dem baş? Belê. Kak Lewend sedema vê teqînê çi bû? Dema ve teqînê îro li Efrînê li va saet 12 û çarekî dema Efrînê rûda û gelek bihêz teqînek rûda li herêma Efrînê li navça Bilbê gundê Xelal da. Wek agahiyê tên ji wê mantiqê li ena tên peyede ew yepeke îstîxbarek li wir çêkirî dûra wê kesî bernadê. Wek agahiyê ji wan gundina tên. Vê ev teqîna sedem li kargehek leşkerî yan bi ser partiya PYD ve û wan avakirina teqîna û vîzayan dirust dikirin di wa agahiyê de, di wa kargehê de. Belê. Belê kak Lewend ev kargeh Belê ev kargeh ya çi bû, çi tê de çêdikirin, çi corê teqemeniyan? Gelo PYDê nû ava kiribû yan jî berê hebû ew kargeh? Xwişka min di herêma Efrînê de em kes nizan pêde çi karî dike. Li her mentiqakê mentiqak emnî çêkirî. Li her navçeyekê mentiqak emnî çêkirî bilbilê tenê. Li hemû derê li Efrînê mentiqan emnî çêkirin nehêlê gel derbas bê. Belê. Em metirsî li ser miletê Efrînê heye. Efrînê bilbilê çêbû cihekî din jî çêbûbê. Belê. Agahî dibên firokek Tirkan lê dayî. Yani îhtîmal ew jî rast bê. Belê. Dibên yek leşkerek di wir de bî şaştî ew çêbûye. Wan lîstî Belê. Xwe teqîna çêbûye. Belê. Ger eva Tirka rast be û xanê Tirkê werin hefa Efrînê û her ciyekî PYD di wir de tiştenî emnî çêkirine em nizanin çi heye yanî gelek mentiqa li çiyê li çiyê wilo heye li gora Cindêris her çiyakî Efrînê dezgehên emnî çêkirine mewqeyên emnî çêkirine nehêlin kes derbas bê. Ne li Bilbilê tenê ye. Belê. Îro teqîn li Bilbilê çêbû. Belê baş e kak kak Lewend qurbaniyên vê teqînê gelo zanyarî li gel te hene bê hijmar çend e? Gora agahiyê ji Efrînê tê. Divê dûra nexweşxana Agirî mixeweqe ji qîbel Yekîneyên Parastinên Gel yên ser Partiya PYD ve kes nika derbas bê. Divê yanê gelek birîndar derin û îhtîmala Hin kesên kuştî hebin û pênc şeş qal dikin ku wilo heye ji xwe ji Efrînê tê ji bajarê Efrînê ji pişta ji xelkê Efrînê. Belê. Birîndar jî gelek in. Belê, belê baş gelek spas kak Lewend Efrînî ji Efrînê tu li gel me bûyî gelek spas.